Gelê misilmanan, kîjan însanay kesibî? Ew însanî ku li Xwedeyê xwe vegeriya berî mirinê. Ew însanî li Xwedeyê xwe vegeriya berî rê qiyametê. Ew însanî ku tobe bike berî bimire gelê misilmanan. Şeytan gişkî bi qûtî me dilîzê, qûtî me giyan. Divê bi nefsê me re dibêje inu gunê tê pir in. Xwedê te af nake, bê mane tu hîn dûra Xwedê Teala kevî. Bira va fikra ne rê balê te. Pêxember eleyhî selatu we selam dê, Ud'ullaha we entum muqinûne bil îcabeh. Duam bikin û bira dilî we de inu zanibe Xwedê Teala kesî goş venake. Ew însanî gunê xwe pir. Ew însanî dûra Xwedê Tealan ketî. Ew însanî ku gunê wî neyli nimê bike berva Xwedê Tealan were û dixwaze tobe bike. Va însana lazim deam bike şevê reşta kes wî nagnê xeyrî Xwedê Teala. Gunê tê çiqase pir bû. Ji erdê de heta ezmên gelê misilmanan. Însan şevê reş tenê bi Xwedeyê xwe re rûne. Derdê xwe bi Xwedê Teala re bêje. Destê xwe li ber veke bi dilekî şikestî. Bê ya Allah, ya Rabbî, tu gunan af dikî ya Rabbî. Ku gunê min e çiqase pir bi rehmê te ji gî bîrtir e ya Rabbî. Bê ya Rabbî, tu qapî xwe sifetî kesî de nagirî ya Rabbî. Haşa ku yek hate cem te, tu wî boş vegernî ya Rabbî. Ya Rabbî kes vî halî min nabînê û nizanê xeyrî te ya Rabbî. Ya Rabbî ez dilekî şikestî hatime cem te ya Rabbî. Bi va hêsrê çavê min tên ya Rabbî. Ji tirsê cehenimê te ya Rabbî. Tu mehê cinnetê te ya Rabbî. Ez hatime qapî te ya Rabbî tu Erhemirrahimînî ya Rabbî. Gote gunê min af neke kî af ke ya Rabbî. Gote min biqew dike kî min qebûl bike ya Rabbî. Ya Rabbî ez zanim gunê min e pir in ya Rabb. Bes rehmê te ji gî bîtir e Rabbê min, Îlahê min, Xaliqê min. Kesî min tune xeyrî te ya Rabbî. Derdê xwe bi Xwedayê xwe re bêje gelê misilmanan. Bê hatime cem Erhemurrahimîn. Ez hatime cem êhanî Xwedê merhemetê. Xwedê ku îsên af dike. Xwedê ku êhanî kesî li qapî xwe venagerîne. Hatime cem te ya Rebî tu gunê min af bikî. Bi dilekî şikestî, bi kelîmat neweş dilî îsên derkevin. Bi Xwedê xwe re bêje çiqas gunê te pir bûn. Rehmê Xwedê Teala ji kî bêtir e? Fe Xwedê Teala gunê me gişkan af û mexfîret bike înşallah.